Destpêka te digel stran gotinê bo kengî vedigere? Sala 94ê em li gundî bûn em cih piştî serhildanê em zivirîne gundê Sindorê me li wêrê em cihê li temenê min em teqrîben gelek bûn yanî bijme te hingî me kolan dikir û me karê cotyarî dikirin di nav aviya de di nav reza de min me stran digotin bi xwe şev bêriya em pirî niştîn me bi xwe stran digotin. Li cihangî hevalê me pisma min û ew dîne digote min dengê te yê xweş e strana bêje. 94ê min hest pê kir yanî ez strana bêjim. Ji bilî karê hunerî tu çi karê dî dikeyî? Ji bilî karê hunerî ez elhemdulillah pêşmerge me li Zaxo û ez karekê dijî dikem li Hevlêrê wekî bazirganî. Guhdarê strana filklorî berev zêdebûnê yan kêmbûnê ye? Strana filklorî min careka dî jî got salê di nota de gelek gelek cemawerekê mezin bi xwe ve girtibû. Bes di van sala de ez bînim ya cemawerê wê piçekê kêm bûy bes bes ez bînim bînim dê zivrî te ve yanî dê her zivrî te ser asaletê dê zivrî te berê ve. Erê nike tu mijîlî çi karê nî weko klîp? Xwedê klîp min ez gelek cara dibêjim yanî ez ê ez ê li ber çêkem bes tu zanî kawdanê me dest naden zirofê nexweş tên ji ber van êşa va tişta zirof nexweş dibin heger tiştê destê min de înşeallah û dê dê nêzîk nêzîk diyar kem. Ji bilî strana Koçko Dîwana tu şê çend stayla bêjî? Ez şêm strana hevçerx bêjim ji bilî strana Koçko Dîwana ez şêm stranê dawata bêjim. Bes wekî min gotî ew jî her carê derfet neketiye ez we bikem. Heke min li ber e. Tu bi tenê stranê di mamê xwe dibêjî yan hunermendên dî jî? Ne ne ez stranê di mamê xwe bi tenê ne ez yê di kewî saxê dibêjim hez dikem bêjim û min ji ber kirîn jî ez dibêjim jî li gelek ciha yê di min li ber e ez vê xwe bi kişmeyê di soranî Tar Tewfîqî ev strana wan jî ji ber kem bêjim. Erê te hemû stranên hunermend Îsivê Ebû Xurta ji ber in? Zerê dînê bêbextê ez navê te ji xema nadem lo lo ay lo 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 Şêrîna dilê bi navê te ji xema nadem. Ez ê rabim dergehê Mîsilê, Bexdayê, Kerkîkê, Hewlêrê, Binacikê, Şamê, Himsê û Hemayê. Gelek stranê timamê xwe ez çiyam ji ber kem. Bes vî serdemî nayêne gotin wekî tiştê ne axiftinê tinde tu neşê bêjî vî serdemî ji ber hindê min ji ber nekirîne bes nêzîkî 80 stranekê tûyî min ji ber in. Di stran gotinê de kî corê stranan bo te yê xweş e? Evînî, siyasî, ayînî? Tu zanî tebîetê min bi xwe ez daîmen hez şera nakem. Ez dijî şera me, ez dijî lêketinê me. Şer faydê çi kesa danîn û çi dewleta da çi. Ez daîmen eşq û viyan û gul û bilbil û tiştê tu sayê di dilê min de ji ber hindê ez ez hez strana evînî dikem gelek. Erê tu şê çend demjimêr ez serek strana Koçko Dîwana bêjî û newastiyê? Xwedê me gelek cara ez şên bêjim me te heta şeş heft saeta me stranê digotîn di qolî û ez şêm heta sê çar saeta yanî ez bêjim adî bê bê ku strana xwe jî bizivirim û bê mandî bim jî. Hişyar ev e bû demeke tu ji strangotinê dûr keftî. Tu hizira hêlana strangotinê dikey? Xwedê min min li ber nîne ez strana bihêlim çimku stran tişteke li gel min yanî her gavî di gel min de. Ez hez hunerê dikem, ez hez stranê dikem û dîrketina min jî stranê bi rastî ev kawda nebûn yanî şerê DAIŞ bû û Wextê tiştek serê miletê min tê bo min bo min nexweş e ez neşim stranê bêjim. Belkî ez hindek hunermendîtî teyn pitir xizmetê dikin. Ez nizanim min hestekî hey ez tê tê me xwarê kawdanê nexweş. Wextê bi serê miletê min tên an bi serê mirovê min bên ez hindê dîr dikevim stranê. Me gelek dîwanê xweş berê dikirin, pêkverîniştinê gelek gelek xweş hebûn. Yanî ez gelek car hizirê wan dîwana dikim. Hevalîniyeka xweş, mirovaniya berê ne wekî ya nuke bû. Ne ew tama berê û hevalîniya berê û mirovaniya berê û rehma berê hîç nemaye yanî. Vê stranê dê diyarî malperê xanî keyin û hêvîdarim dilê wan bînin. Û loy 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 Ay babo mîna germa çilê vê havînê Hejaro dilo mala te xirab û Rojka me derket û şewqê min dabû kela qumriyê Rewneqê min dabû morî mercanê qirika zarê babo vê xatînê.